بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاوێت خودایە مەزن و دلۆڤان لەسەر هەوە بن ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن ئەش خودێ تەعالا دخوازم کو خودێ تەعالا بەردەوام تەناهی و ڕەحەتی و خێر و خۆشیێ بسەر ملەتێ مەدا و بسەر وەڵاتێ مەدا بارینیتن خودێ تەعالا بەردەوام ڤی وەڵاتی تژی ڕەحەتی و ئێمناهی کەتن خودێ تەعالا ملەتێ مە بەختەوەر کەتن و خودێ تەعالا ڤی ملەتی وەلێ بکەتن کو پێگیر بن ب ئیسلامێ و لدیف ڕێبازا پێغەمبەری بچن علیە الصلوە و السلام. بینەرێت ڕێزدار ئدڤێ دخەلەکا بوری دا الڤی بەرنامەی بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری بوین ئەو هەڤاڵێک و پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام دەستێوی گرت و گۆتێ واللە انی لە احبک وەڵاهی ئەز حەشتەت کەم. ئەو هەڤاڵ هەڤاڵەکێ گەنج، هەڤاڵەکێ تۆڵاز، هەڤاڵەکێ جەحێل، هەڤاڵەک ژێوی 20 ساڵ. ئەف هەڤاڵە معاذێ کوڕێ جەبەلی بوو خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئت خەلەکا بوری دا و خەلەکا بەری وێژی دا. مە هەندەک سیفات و هەندەک ڕەوشت و تۆرێت معاذی بۆ هەوێن ڕێزدار بەحس کربوون و مە هەندەک پەند و شیرەت لێ بەحس کرن. ئەت خەلەکا ئەڤرۆ دا کە خودێ تەعالا حەز کەتن ئەم دێ بەحسێ معاذی کەین، هەندەک سیفاتێ دیتر، هەندەک ڕەوشتێ دیتر یەت معاذی دێ بەحس کەین. کانێ ئەو چ ڕەوشت بوون کو یەعنی وەل معاذی کربوو ئەڤ معاذێ جەحێل پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام هەندە حەشوی بکەتن. تەبعەن مە گۆتی و بەری نوکەجی مە گۆت بوو کو جحێلا پڕاستی دەورێ خۆێ هەیت ئیسلامێ دام. ئیسلام حەش مرۆڤێ جحێل دکەتن. ئیسلام پڕاستی ئیهتیمامێ بجحێلا دەت. ئیسلام مافێ توانا دەتە مافێ جحێلا دەتێ. ئەف معاذێ جحێل ئەڤرۆکا کە خودێ تەعالا حەز کەت دێ هەندەک سیفاتێ دیتر بەحس کەین. تەبعەن معاذ مرۆڤەکێ عالم بوو. مە گۆتی ئیمام الفقهاء بوو. حەش علمیت کرد. ئەڤە بەلێ پاد گەل علمێ خۆدا معاذی گەل زاناییا خۆدا گەل هەندێ دا وەکی مە گۆتی کنز العلماء و امام الفقهاء بوو. طبعا امام العلماء تێتەن یاسین معاذ بن جبل اعلمهم بالحلال والحرام. بەس گەل هەندێ دا معاذ ادیت علم بتنێ بۆ مرۆڤی بەس نینە. الدەف معاذی باوەریاوی ئەو بوو کو پراستی لازمە علمی عەمەل دگەل بیتن. چونکی مە گەلەک مرۆڤێت هەین پراستیت زانانە. گەلەک مرۆڤ مێت هەین شارەزانە ات ئیسلامێدا، علمێ دینیێ هەی، علمێ شەرعیێ هەی، بەس هەرا سەحکە عەمەلێت وانە، یەعنی ئەو عەمەل نینە ئەوێ کو خودێ تەعالا و پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام داخاز ژێ کری. ما ئەو علم بۆ چیە؟ هەکەر عەمەلت گەل نەبیتن. العلم بلا عمل کالشجر بلا ثمر وەکی دارەکا بێ بەر بۆ چیە؟ بێ مفایە، فایدە نینە. بەداخەوە الڤی سەردەمێ مەژی دا گەلەک زانایەت هەین، گەلەک مرۆڤیەت هەین علمەکێ زۆر یەل دەفوان، بەلێ پادێبینی یەعنی عەمەلی بڤی علمی ناکەن، مخالفی ڤی علمی کریارا دکەن. گەلەک جارە دبێژن پ ئاخفتنێت مە بکە بەس پ عەمەلێت مە نەکە. مانێت ئیسلامێ دا عەمەل عەمەل شەرتن. عەمەل کریار شەرتە نە نە ئاخفتن چونکی ئاخفتنا یا یا فارغ هەمی کەس شێتن بکەتن. لەوما کریار ئیسلامێ کریار دڤێتن. المعاذ ژی تێگەشتنا وی ئەو بوو پراستی یەعنی وسا باوەریا وی ئەو بوو کو علمێ بدون عمل علمێ بێ عەمەل بکێر نایەتن لەوما دبێژیتن تعلموا ما شئتم ان تتعلموا بێژتن فێر بن خۆ فێر کەن هەرچەند وەدڤێتن فێر بن خۆ فێری علمی کەن ئەو ئەوە وەدڤێتن بەس فلن ينفعكم الله بالعلم حتى تعملوا وەڵاهی ئەو علمە چ چ مفای ناگەینیتەوە هەکەر ئەڤی علمی کریار دگەل نەبیتن. Heker hîn bi vî ilmî şol neken. Lewma ilm tinê mifay nageynîte mirovî. Eve axiftineka gelek ya giring e bi rastî. Ev fehma Muazî gelek ya giring e li def mirovê bisurman. Û bi taybetî jî em behsê zanaya û behsê cihêla dikeyn ewêd ku ser rêka zanînê, ewêd ku rêka îslamê girtî û nûke li ser rêbaza Muazî çin ya pêdiviyê vê axiftina Muazî ciwan û ciwan li ber çaved xwe bigirin. Bi tenê bi tenê ilm bes nîne, bi tenê ilm kafî nîne. Her ilmek bîtin. Heker tu fêr bûy pêdiviyek kiryar digel bîtin. Ilm bidûn emel kêr nayetin. Heker tu mirovekî ilmê şer'î li dev te ye lazime bizanî bi vî ilmî şer'î lazime kiryara bikey. Lazime pêgiriyê bi helalî û heramê bikey. Lazime pêgiriyê bi axiftinê pêxemberî bikey eleyhîsselatu wesselam. Bi axiftinê Xwedê Teala. Ewa ku Xwedê Teala gotiye te û pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Fermana te pê kirî, emrê te pê kirî lazime bikey. Ewê ku nehiya te jê kirî lazime xwe lê bidêye paş. Madem heram e, xilas. Lazime ser xwe tetbîq key. Eger ser xwe tetbîq nekey, ew îlm bo çi ye? Îlmek Xwedê Teala daye te, meselen bo nimûne tu dixtor î, mirovekî tabîb î, nojdar î, lazime îlmê xwe şol bikey. Lazim e vî ilmî bi diristahî bigeyîne xelkî, xiyanetê têda nekey. Nekeyê tîcaret, tabîbî li dev te tîcaret bîtin û pare peydakirin bîtin. Heker tu muhendisekî, lazim e bi ilmê xwe bi diristahî şol key. Lazim e bînayetê ciwan û rêk bînayetê ti rêk û pêk xişê têda nekey. Sibayî wisa nebîtin bi ser xelkî de bikevîte xar yanî wekî dibêjin bi velerzeyek bêtin ya ya bi sanahî hema têk biçîtin. Xiyanetê têda nekey û li deftê bes tîcaret nebîtin. Eger tu mirovekê mihamî lazim e ferqê navbeyna heqî û batilî bikey. Neçî mirovekê li ser batilî pişta wî bigirî. Çiye bes ser ji ber pare û ji ber tîcaretî. Lazim e mirov her îlmekî dizanîtin, her keseke şarezayî di her warekî de heye. Lazim e xizmeta miletî û nîştîmanî pê biketin. Xizmeta xelkî pê biketin û xizmeta dînê Xwedê Teala pê biketin. Lazim e heqiyê û batilî ji yek cuda ketin. Lazim e pêgîr bîtin bi heqiyê û û pêgîriyê pê biketin. Ha evê ye îlim. Lazim e kiryarî pê biketin. Lewma bi rastî yanî ewî dît, Muazî dît îmana bi Xwedê Teala evê ye ku mirov Berdewam ezameta Xwedê Teala bînîte ber çavêt xwe. Xwedê Teala berdewam li ber çavêt wî bîtin. Yanî bi dil îhsasê pê biketin. Lazim e xwe li kiryarêt xirab parêzîtin. Û lazim e berdewam mirov muracea silûk û exlaqiyatêt xwe biketin. Eve fehma Muazî bû bo îlmî. Fehma Muazî bû wisa têgehiştbû. Lewma diviya berdewam mirovê bi surma muracea xwe biketin. Mirov pêdiviye mirovê bisurman yanî fetre fetre li xwe bizivrîtin. Yanî lazim e mirovê bisurman Xwedê Teala berdewam li hemî wexta de li ber çavê wî bîtin. Ma heke mirovî wisa bû, heker mirovî ev fehma Muadî hebû, bawer bikin çi wexta xeletiyê naketin. Çi wexta tûşî xeletiyê nabîtin. Heker mirovekê sade bîtin xeletiyê naketin û guneha naketin. Heger mirovek bîtin yê mezin bît û pileyek hebîtin û bi mesûlek bîtin xeletiyê naketin. Malê xelkî naxotin, heramî naxotin, mirovekê gendel nabîtin çunkî dizanîtin Xwedê Teala şahid e ser serê wî. Xwedê Teala reqîb e. Û Îslamê jî bi rastî ev fehme li me divêtin. Ev fehme li me divêtin li mirovê bisurman ku wisa Îslamê bigehin. Ku wisa heqîqeta dînî tê bigehin. Ev fehme li def wana hebîtin bo bo jiyanê, bo dînî, bo ilmî. Yanî eger mirovî ev fehme hebû bi rastî tûşî xeletiyê nabîtin. Aha pêxember çunkî ev e qutabiyê qutabxana pêxemberî eleyhî selatu wesselam, En te'budallahe keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Lazim e mirov wisa îbadetê Xwedê Teala biketin her wekî Yanî mirov Xwedê Teala dibînî. Eger tu Xwedê Teala nebînî, bizane Xwedê Teala te dibînîtin. Bizane Xwedê Teala reqîb e bi ser serê te ve. Îzen ev e fehma Muazî ye û ev e têgihiştina Muazî ye. Lewma yanî Muaz wisa têdigihişt, ji ber hindê Eswed bin Hilal dibêjîtin Muaz sehkenê Muaz yê çawa bû. Dibêjtin kunna nemşî maa Muazîn. Em da digel Muazî pirêkê da çîn. Da çîne seyranekê, da çîne cihekî. Ha werzê seyranan jî nuka. Dibêjtin da çîne yanî pirêkê da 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 derkevîn. Sehkenê Muadiyê çawa bû? Da bêjtin feqale lena iclisû bîna nu'min sa'a. Werin da pêk ve rînîn. Werin da pêk ve bênekê rînîn da saetekê. Hizra xwe li Xwedê Teala bînin. Hizra xwe li axiftina Xwedê, hizra xwe li mirinê bikeyn. Bîra xwe li mirinê bînîn. Ma heke mirov bîra mirovî li mirinê bîtin û bîra mirovî li dev Xwedê Teala bît û bîra mirovî ji axiftinê pêxemberî bîtin eleyhî selatu wesselam berdewam eker biçîte cihekê û biçîte derkevîtin û li mal bîtin û li her cihekê bîtin ke mirovî wisa bû berdewam hizra mirovî li ezameta Xwedê Teala bû çi cara xeletiyê naketin. Muadê wisa bû û diviya hevalet wî jî wisa bin û hevalet xwe jî wisa fêr kiribûn. Eve ne cehêlet têgihiştî. Eve ne cehêlet yet yet multezim bi Îslamê ve. Eve ne hevalet Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Ew ku li qutabxana Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam perwerde bûyn. Ev Muadê yê alim û yê amil ew ê ku rewiştê wî yê wisa teb'en mirovekê paqij jî bû. Mirovekê tahir bû. Mirovek bû yê emîn bû, yê destpak bû. Sehkenê Pêxember aleyhîsselatu wesselam wefat kir. Ço ber dilovaniya Xwedê. Ziviriye dev Xwedê Teala û Muaz ibn Cebel li Yemenê. Manê Pêxemberî li xeleka berî nûke me behs kir. Pêxemberî ew firê kir bo Yemenê. Ew ba ew ew welatê ku piştî Muazî ku nadadperwerî hatiye tê de û xelk nûke hewar hewara xelkî ji ber naedaletiyê. Muazî li xîlafeta Ebû Bekirî careka dîtir ziviriye Yemenê û piştî hingê Umer bin el-Xettab Umerî zanî ku Muaz li Yemenê yê zengîn bûy. Mal yê peyda bûy yê zengîn bûy. Umerî gote Ebû Bekirî ev pêşniyare bo wî kir, gotê ez daxwazê li te dikem ku malê Muadî bikê nîvî, nîvekê bînî bo Beytulmalê û nîvek jî bila bo wî bîtin. Umerî çaverêy axiftina Ebû Bekirî nekir, rabû bi xwe çû, ço def Muadî. Gote Muadî Gotî lazim e û dizanî jî yanî Muadî dizanî ku efwen Umerî dizanî ku Muad mirovekê paqij e. Mirovekê yê destpak e yê emîn e. Û dizanî Muadî ev malê ku peyda kirî pirêkeka heram peyda nekiriye. Pirêkeka hindê peyda nekiriye ku malê xelkî xar bît û malê xelkî bît û nedabîtê û dizî bît û haşa welîla. Ev eve Umerî dizanî. Yanî dizanî ku Muadî bi destê xwe, bi kesba xwe, bi westiyana xwe ev pareyê peyda kirî û ne heram e jî mirov eke bi rêkeka meşrû pareyê peyda ketin. Di Îslamê de zengîniya heram nîne. Îtiyadiye mirov zengîn bîtin bes bi rêkeka bi rêkêt helal. Ferqa Îslamê ev e digel digel hukmê dîtir, digel enzîmê dîtir, digel sîstemê dîtir yêt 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 îqtîsadî. Ev ê Îslam digel îştîrakiyetê ferq e û digel nîzama re'smalî jî ferq e. Yanî nîzameke wesatiyet ya girtiye ber. Re'smaliyet bêjte mirovî her pirêkeke her pirêkeke hebîtin tu bo xwe pare peyda dikey vêca heram bî helal bî keyfa xwe be çawa peyda dikey peyda ke û kesê elaqet bi ser te ve nîne. Û îştîrakiyet bêjtin na çênabîtin kes zengîn bîtin. Îslam na dibêjîtin tu parey peyda ke tu zengîn be bes pirêket meşrû pirêket helal. Ev ev tîcarete ya helal e îtiyadî ye. Bes ev miamele ya heram e li çênabîtin. Û heker tu zengîn bûy tab'en lazim e wî wextî jî heqê Xwedê Teala lê derkey li vî parey. Zekatê bidê feqîra. Ev nîzamê îslamê teb'en ya diyar e îqtîsada îslamî îqtîsadeke bi rastî yanî serkeftîtirîn îqtîsada evroke de yanî ew ew sîsteme ku bi rastî şikestin ne îna ye. Hemî nîzama şikestin îna û evro ya diyar e. Nîzamê îştîrakiyet û re'smaliyetê her du ka li ber çavê me diyar bûn kanê çik şikestin îna. Re'smaliyet ser rîbayê yê yê yanî perwerde dibîtin û û me dît li van heyama de çawa şikestin bi xwe vedît. Ez ser hewe dirêj nakim da mewzûî dernekevîn çunkî ev mewzûekê taybet e û hîn şên li ser vî mewzûî zêdetir şarezayî peyda kin û bixînin. Muaz ibn Cebel teb'en pare peyda kiribûn li Yemenê û mirovek bû zengîn bûbû bi rêka meşrû. Nûke Umerî divêtin mala wî bikete nîvî û ço def wî, ço def Muadî. Baş e, da bizanîn kanê çi çi dê dê çi li meselê êtin. Muad Taban Umer ço def wî û gote Muadî gotî lazim e tu malê xwe digel Beytulmalê bikê nîvî. Muadî gotî taban Muadî gelek îna danûstan digel Îmamê Umer kir û gelek gengeşe def kir. Digel kir munaqeşe çûn û delîlêt yêt bi rastî eqlî û delîlêt quwet yêt bihêz bo Îmamê Umer înan ku bi rastî gotî min bi heqê xwe ev pare peyda kirî û heqê kesî bi ser ve nîne û malê kesê nîne ku min bixaribîtin an min bi rêkeka nemeşrû îna bîtin peyda kiribîtin. Îna Îmamê Umer taban Muadî axiftina wî refz kir û Îmamê Umer zivrî. Wextê zivrî spêdê Muad zîka lez kir û û bi lez rabû kire xar dîf Îmamê Umer de û wextê dîtî muaneqa wî kir û û û wekî dibêjin destê xwe li Îmamê Umer wekî dibêjin hembêza wî ço hembêza wî ewê dî kir bi xwe ve givaşt muaneqe digel kir gote Îmamê Umer gotê Û vêca rondik li çavêt Muadî dihatine xar, gote Umerî, Tî ya Îmam, gotî leqed raeytu leyle fî menamî, tî min ev şeve xewnek dî, min di xewa xwe de dît ez ê di nav avekê de, di nav behrekê de, ez hinde dê xereq bim. Û gotî ez ê ez li nefsa xwe tirsiyam ku xereq bim û hinde yanî wez'ê min yê bêserûber bû. Ez da xereq bûm û da xendiqim, wî wextî de min dît, Hetta cî'te fexellestenî ya Umer. Gotî min hindî tu hatî û te ez xilas kirim ya Umer. Dibêjtin pêk ve digel Umerî çûne def, digel Îmamê Umer çûne def Îmamê Ebû Bekir û dibêjtin Muadî, Îmamê dibêjtin Muadî daxwaz ji Îmamê Ebû Bekir kir ku malê wî bikete nîvî, nîvek bo Beytulmalê bîtin û nîvek jî bo wî Bi xwe bîtin. Bes bêjîtin Îmamê Ebû Bekir gote Muadî, gotî, La axudu minke şey'en, gotî, Wellahî ez dirhemekî jî ji te nawergirim. Bo, bêjtin Fenezere Umerun îlâ Muadîn we qâle leh, Îmamê Umer berê xwe da Muadî û gote Muadî, Al-âne helle we tâbe, Aha niha bo te helal bû û te bi afêt bîtin. Teb'an Îmamê Ebû Bekir were' û teqwaya ya Muadî dizanî. Dizanî mirovekê ji Xwedê tirse. Dizanî mirovekê destpaqij e. Ne wekî hemî new'a xelkan e hema du roja bîte mesûl û îdî vica perrekeka bîtin parê peyda ketin. Ne. Zanî mirovekê destpak e ye emîn e. Dizanî pirêkê nemeşrû ev pare peyda nekiriye. Madem pirêkeka nemeşrû peyda nekiriye Pirêkeke helal peyda kiriye wî efiyet bîtin. Ma lazim e mirovê bisurman jî şol ketin, kar biketin, îhtiyadiyê bila pare bi xwe peyda ketin, xwe mirovê bisurman çênabîtin. Yanî ev fehme li def me hendeka ye hey. Ya ji me were lazim e mirovê bisurman berdewam yê feqîr bîtin. Gelî bira ev ax ev fehme bi rastî fehmeke yanî ye seqet e. Îslam Îslam yanî hez diketin mirovê bisurman şol ketin, mirovê bisurman muhawelê biketin. Kar biketin kar. Ha Îmamê Umer heker piştî nivêjê zanî be xelkek yel mizgeftê may da dawakete derve da biştin herin kar bikin, herin şol bikin. Yanî Xwedê Teala heşfî mirovî diketin ew mirovê ku kar diketin, ku emelî diketin bes pirêket meşrû wekî me gotî ne pirêket heram. Mirovê bisilman lazim e xwe el heramî bizanîtin. We û Muaz ibn Cebel e'lemuhum bil helalî wel heram. Ji hemî xelkî şarezatir bû, ji hemî sehabiyê şarezatir bû bi helalî û heramî. Çawa dê çîtin hudûdê Xwedê Teala dê bezînîtin. Dê çawa çîtin yanî pirêka heramî dê pare peyda ketin. Manê Muaz ji wan mirova nîne. Muaz ji mirovê paqij e yê destpak e. Lewma Îmamê Ebû Bekir gotî ev pare afiyetî te bin û bila bo te bin û kes neşêtin derhemekî ji te wergirîtin. Îzen ewî zanî ku Muaz bi xeyrî heq û bê heq eva ev pare yanî pirêket nemeşrû peyda nekiriye û ev pare dane wî. Destpakiya Muaz ibn Cebel li vê re narawestîtin, hişta li vê mestire heker em hendek mewaqifê dîtir yê Muazî behs keyn. Dibêjîtin Umer bin el-Xettab li serdemê wî de teb'en Îmamê Umer Muadî firê dikete nav Benî Kîlab da ew tiştê taban şerî de dest keftîn xenîmet da nav beyna wana de teqsîm ketin. Muad çîten çîte nav Benî Kîlab de. Sedeqêt feqîra yêt zengîna dê wergirît, sedeqatêt wana û zekatêt wana dê wergirîtin, wergirt û hemî bi ser feqîrêt wana de tewzî kirin. Teb'en wacibê xwe ew wacibê ku îmamî firê kiribû bi wî wacibî baştirîn yanî ciwantirîn şêwe ev wacibe eda kir û bi cih îna. Teb'en lazim e mesûl mesûl hat wisa bin. Karê xwe Anku muwezzaf, mirovê muwezzaf lazim e karê xwe bi diristayî biketin. Gendeliyê tê de neketin û û û neçîtin vêca evî karî wekî dibêjin nîveçil an nîvero pêlîtin. Ne. Karê xwe bi ciwantirîn kar yanî bi ciwantirîn şêwe eda kir û ev e jî Pêxember eleyhîsselatu weselam daxwaz ji me diketin ku ku wisa bîn. Yanî Pêxember eleyhîsselatu weselam bêjtina me heke rewe karek kir ciwantirîn şêwe evî karî bikin. Ewî jî ev kare kir. Û piştî zivrî taban tiştek li wan sedeqata digel xwe neînabû bi tenê kurtan kek nebîtin yê yê hespê wî kurtanekê bê serûber ser hespê xwe vî kurtanî zivrî bo ve. Îna jinka wî gotî te çi bo me înaye? Wela wî jî gotî min çi neînaye taban bi tenê ev kurtanê bê serûber bûye hespî. Gotî baş e ev waliyê dîtir ew mesûlê dîtir ewêt ku çine meselen wîlayetê dîtir dê bînî hediyê ciwan dê bo mal û eyalê xwe îne ve xelkek hediyat de tewa we te çi bo hediye bo me îne? Tî welayî min çi hediye neşiyay me bînim çunkî çavdêrek li ser serê min bû reqîbek êkî çavdêriya min dikir îmamî firê kiribû yanî Gotî yanî Umer welê hatiye hêşta çavdêrekî firê ketin bo ser baweriya wî bi te naêtin bi destpakiya te tî wela jî çavdêrek digel min bû. Îna ev axiftina nav jinka belav bû ku elasas Umerî çavdêrek yê firê kirî bo çavdêriya Muazî biketin kanê dê çi li wan para ket û çawa tewzî ketin. Îna axiftin gehîşte Îmamî, Îmamî firê kire dîf Muazî gotî ya Muaz kengê min çavdêr firê kiribûn dîf te ra. Gotî wellahî ya Îmam, gotî ez zanim te çi çavdêr firê nekirîne bes min gote jinka xwe ev axiftin e meqseda min pê Xwedê Teala bû ku Xwedê Teala çavdêriya min diketin ku melaîket yê li ser milêt min min bes bo hindê bû da wê razî kem. Yanî sehkenê Muaz eve fehma wî ye berdewam ez dizanîtin ku Xwedê Teala çavdêrê wî ye û karekî naketin ku Yanî karek bîtin ku Xwedê Teala pê nexweş bîtin. Bi rastî Muaz ibn Cebel mirovekê alim bû, mirovekê wera yanî teqwa hebû, teqwadarî hebû, mirovekê destpak bû, mirovek bû ku Quran bi rastî kar bi Quranê dikir û ehlê Şamê jî fêrî Quranê kir, waliyê wana bû, piştî hengê wekî dibêjin mamostayê wana bû. Û axiftinêt Muazî bi rastî nesîhetêt wî gelek in heker em bên behs kin bes bi kurtî dê nesîheteka wî behs kin çunkî mawê bernamê berev dîmayîk bûne. Ebdullah bin Seleme dibêjtin zelamekî gote Muazî gotî wesyetekê li min bike. Îna Muazî gotê gotê ellîmnî. Ew jî gotî wehel ente mutî'î gotî tu yanî dê dê guhdariya min ke wî gotî belê. Gotî înnî ala taatike leherîs. Vêca Muadî ev nesîhete lê kir gotî sum we eftîr projî be hendek roja hendek roja proj îne be. Gotî hendek şevê hendekê rabe nivêjê bike û hendekê bin ve. Û gotî karî bike şolî bike para peyda ke bes wela te'them Guneha neke hişyar be. Û gotî, Wela temûtenne îlla we ente muslîm, gotî, û tu nemre îlla tu bisurman bî û ser îslamê bimre, we îyyake we de'wetel mezlûm, hişyar be hişyar be stemê li xelkî nekey, zulmê li xelkî nekey çunkî duayet mirovê yê stemlêkirî, mirovêt mezlûm Xwedê Teala dê duayê wana qebîl ketin. Sehabiyet Pêxemberî aleyhîsselatu weselam gelek gelek ji zulmê tirsiyan. Gelek çendê tirsiyan ku Xwedê Teala Yanî yanî heker zulmê li kesekî bikin ku Xwedê Teala duayê vî mirovê mezlûm qebîl ketin. Lewma di serferaz bûn û şiyan bi rastî yanî wextê ew dibûne walî ser cihekî, dibûne mesûl bi rastî bi ciwantirîn şêwe wana mesûliyeta xwe eda dikir. Em dîmahîkê dê vê xelekê înên Muaz ibn Cebel li sala hejdê hicrî li jiyê 38 saliyê de bi taûnekê li Emwas li wêrê dimirîtin. Û çîte ber dilovaniya Xwedê û qebrê wî jî nûke li qesra Xalîdiye li Dîmeşqê de li Sûriye ço ber dilovaniya Xwedê. Xwedê Teala ji Muazî û ji hemî hevalêt Pêxemberî eleyhî selatû weselam razî bîtin. Xwedê Teala me muweffeq ketin ku em jî çav li hevalêt Pêxemberî bikin eleyhî selatû weselam. Li vêrê jiyana Muazî bi dîmahîk hat heta xeleka bêt û digel hevalekê dîtir yê Pêxemberî. Û digel jiyana cihêlekê dîtir dimînin xêr û xweşiyê de. Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.